نباشیا سیستم پرورده و فێرکردنê li Herêma Kurdistanê wan kêm û kasiyên kargerî û zanistiyên ku heyn bûne babetê konferansekê rêkxirawa Hizirsaziya Open li Duhokê ku pêştir jî heman rêkxiraw li dûrveyekê rapirsiyek encam dabû derencamên wê jî hatin bihezkirin û pêşniyarên vî konferansî jî wê bihêne bilindkirin ji bo Wezareta Perwerdê û وزارتا خواندنا بلند مشیات ماوی کنفرانسی دا کسانن بریار بدست کسانن بسپور کسانن که ماوی 25 سالن بوری دا پشکدار بون د بریاردانا سیاسی پروردهی و خواندنا بلند هرما کردستان افروکشی گلمه پشکدار بون و افروکشی هر آماده بونا خودیار بکن بویه که کو برهوند چاکسازی و ریفورمت وی بیاوی دل گلمه دابن ji serekîtirîn wan xalên di nava vî konferansî da hatîn pêşniyarkirin ew bûye ku qutabî û xîndkar nebtinê li dîvpîverê koma nimran bihêne wergirtin li zankoyî û peymangehan belkî şiyan û taybetmendiya wan jî bihête berçavkirin. Di hemberda serokê lijna xwandina bilind di Perlemanê Kurdistanê da nabînît ku hind ji van xalan bihêne cêbcêkirin هیا کو پارلمان کارا نبید. باشتر اوا خطابی وقت زانکوی تورگیتن دو پیوره بن معادله گشتی و معادله درست اختصاص يعني اختصاص حق هردو كما زان بنجي تشلب شيست وار بقرنا ما نوعية خطابية تا قسمه كي دبتر حاجة كريوي قسمه بيت برلمان بیرنگی کده وکیل بیشن و سرکات پارلمانی دانشجویان خانه ها نکردن انجام و حالت آریدای پارلمان کردستانی بلند راسته جلای کی و نریشنا پارلمانی اگر اگش اگرید نخورد کردن بابت منایت پارلمانتاری نینەرê wezîrê perwerdeyê hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ku amadey evî konferansî bibû got ew wekû wezaret wê van pêşniyaran berçav werbigirin ya ku dişyanê wan dabît jî wê mifay jê werbigirin. Ewan hindek ev deserata wezaretê bîtin û wezaret pêwîst zanîtin ku cêbecê bin helbete dê berçavên wergirtin eger hat û hindekî ji deserata wezaretê nebin û lêre hat bine pêşniyarkirin wezaret dê wekû serçawa wergirîtin û yan dê berz kete ve budcetê bilindtir. Gelek konferans û kombûn di holên mîna evê holê da li dûrpirsên cuda dihêne encamdan. Lêya ku welatî û texên civakî dixwazin ew e ku derencamên evan konferansan bi tinê nivîsîna li ser kaxezê nebît belkû di buwarê praktîkî da bihêne cêbecêkirin. Dilşad Hîm û NRT Duhok.